ڕێگەی بۆ خۆشکراوە کە بتوانێت ئەو لە سەدا حوتەی خاکی هەرێمی کوردستان داگیر بکات. جەندەرمەی تورکیا هاتووە لە ناو خاکی هەرێمی کوردستان و لە گوندەکانی هەرێمی کوردستان بازگەی داناوە. بێ هەڵوێستی ئەمان وای کردووە ئەم دەوڵەتانم بە بەشێک لە خاکی خۆیان هەرێمی کوردستان سیرکەن. هێرشەکانی سوپای تورکیا بۆ سەر خاکی عێراق و هەرێمی کوردستان بە تایبەتی شتێکی ناڕەوایە و ئێرە ڕادیۆدەنگی گەلە. جنابندان و چانه رادیو دنگ گردن باش کودارین هجایی رو 28 ترمه 2024 یک شام لبروکسل ساعت 15 لامده 16 امنو چین و داوی پیشکش بکندم دم آزادی ریبر آپویه شاندیا تێژاودەم پارتیە لە باشووری کوردستانê hevdîtînên xwe didomîne. Serdanên şandeya Dem Partî û Têjak û parlamenter Newroz Uysal Gülcan Kaçmaz û parlamentera Bereya HDP Ayşe Acarbaş aran pêk tê hevdîtînên bi partî û saziyên civakiyên başûrê Kurdistanê re didomînin. Şandeya Dem Partî û Têja îro li Silêmaniyê serdana çalêkmana siyasî Nermin Osman kirin. Di serdanê de behsa pêşketîn bûyer û rewşa herêma başûr Bakurê Kurdistanê û giringiya Azadiya Rêber Abdullah Öcalan kirin. Têpayîn serdanên şandeyê dewam bike. Seydayan Olî Bertek nişanîdargirkeriya Dewleta Atik a li ser Başûrê Kurdistanê dan û gotin tu mafê pêkînê yên milleteke li hember milleteke din tune ye û divê em hemû van êrîşan şermezar bikin. بەپێی شریعەتی ئیسلام حرامە هەر کەستە و دەستە و گروپ و وڵاتێک تعدا بکاتە سەر هاوسەیەکی خۆی یا کەسێکی دەوروبەری و بەپێی شریعەتی ئیسلام پێویستە بەرگریکردن لە هەر کەسێک لە خاک و ئاوڵاتەکەی خۆی پێویستە بەرگری بکە ئەگەر کەسێکی تعدا بکاتە سەری و بە شێوەیەک ئەگەر کەسێک وەفات بکە شەهیدە و ئەگەر هەر کەسێکیش بکوژێ و بە مجاهید لە قەڵەم ئەدرێ یعنی کەواتە گەلی کورد مجاهیدە بەرامبەر بۆ خەڵکانەی کە دەست درێژی و تعدا و تاوان ئەکەن بەرامبەر بۆ وڵاتەکەیان کۆڕەوتە ئەم لە حەزەیە بەردەوامە وەکو چۆن لە سەردەمی سەفەویەکانە لە سەردەمی عوسمانیەکانە لە پێشتریشە ئەوەی کە بۆیان کرابێ بەرامبەر بە گەلی کورد کرداوە لەبەرەوە پێویست بۆ واکە گەلی کورد خۆی ڕاپەڕێ خۆی وریابێ و ئەمە نەهێڵێت و خۆپشاندان بەردەوام بێت پێویستیشە هاوڵاتیان زۆر ئەمە وەکو چۆن داوای موچەکانمانەکەین داوەشتی ترەکەین داوای ئەوەش بکەین کە حکوومەتی عێراق بێتە سەرخەت و ئەو هێز و کەس و لایەنانەش کە پەلکێشی دوژمنان ئەکەن بوون بە چاوساغیان هەم بە خیانەتکاری ڕسمی لە قەڵەم بدرێن هەم تفو نعلەت بکرێن وەکو چۆن خوای گەورە نعلەتی لێکردوون پێغەمبەر سەڵڵاهو عەلەیهی وسەلەم نعلەتی لێکردوون ئاوان نەفرەتیان لێ بکرێ و لەو خاک و ئەم وڵاتیان Girtiye Nigetka evine bu pekşan azizi banga pişrevani kirin. Nigetka evliya bilanta evine yalı paytaxta İran Tahranê ku girtiyen siyasi lêtên girtin di şeva 27 Tirmeyê de redkirin ku bikevin qawûşên xwe. Xwediyê xeleta Ayşcan û belêya sala 2023 Nergiz Muhammedî jî ku ji sala 2021 ve girtiye di nava girtiyên çalêkvan de bû. Çalêkvanan cezayê darvekirine yê li rojnavavan pekşan azizî ku demaha de heman qawûşê de dihat girtin protesto kirin. Nergiz Muhammedî di 24 Tirmeyê de di parvekirina li ser hesabê xwe ya medya dijital X'te li dijî cezayê îdamê yê li paxşan azîzî hatiye birîn banga piştevaniyek ger û got jinên li girtika evên bi yek dengî vê dibêjin em dixwazin cezayê darvekirine yê li paxşan azîzî hatiye birîn de min destwerê rawestandin. Em bank li herkesî dikin ku li gel girtiyên siyasî û îdeolojîk dengê xwe bidin bihîstin. Her wiha zanîn ku serlêdanên parê
پارێزەرن پاخشان عزیزی یەن ji bo hevdîtînê nayên qebûlkirin. Ji malbata paxşan Azîzî also Azîzî astênkirina hevdîtina parêzeran li ser hesabê xwe ya dijîtal ragihan. Also Azîzî diyar kir ku ev sê heftene mafê hevdîtina xuşkawiya bi malbat û parêzera redde astênkirin û nerazîbûn nîşanî vêkê da. Komxebata dehemîn salvegera fermaneya adalet û azadiyê de spêkê Rêveberiya Xwesera Şengalê bi beşdariya 200 kesî û bi duruşmeya ji bo civaka êzdîra adalet û azadî Komxebat pêkanî di Komxebatê de pêkatê Erebiyên Şengal, Iraq û Başûrê Kurdistanê rewşenbîr keseyek siyasetmedar û akademîsyan cih kirtin. Axaftina vekilê ji aliyê cigîrê hevserokên desteya Rêveberiya Şengalê Daxil İbrahîmê hat kirin. Li beşekê de li gorî destûrnameya Iraqê naskirina Xweseriya Şengalê di beşekê de naskirina Iraqê ya jenozîda êzîdiyan û fermîkirina yêbêje û yê jêşe hatin nîqaş kirin. Mijara herî girîng jî daxwaza betalkirina peymana nehê cotmê hebû peyman weke devama êrişa çeteyên Daişê dewleta Tirk û pêdekê hate binavkirin. Komxebat encamnameyekê îro bi dawî bû. Endamên Komîteya Amadekar Hevseroka Mexêdeşê Cîhan Celo derbarê Komxebatê de ji rojnivîsira Axiviyê got em ê bi semînerên cuda yên rasterast û onlîne Komxebatê xwe bidomînin. Bi vî rengê em ê pêwîstiya çareserî mafê Xweseriya êzîdiyan ji tevaya cîhanê re vebêjin. Li İstanbulê ji ber govenda Kurdî 11 kesên din hatin binçavkirin li navçeyên Bağcılar, Esenyurt, Sultan Gazi û Gazi Osman Paşa yên İstanbulê bi ser malan de hate girtin û 18 kes hatin binçavkirin. Welatî bi hinceta ku dawatên bi dîrokên cuda de li ber stranê Kurdî govend girêdane hatine binçavkirin. Welatiyên li Müdüriyeta Emniyetê İstanbulê dihatin ragirtin sevkî adliyeyê hatin kirin. Piştî îfadeyê li dewzgeriyê welatî bi îddiaya propagandaya rêxistinê û bi daxwaza sevki adliyê hatin kirin. Piştî îfadeyên li dadgehê 7 kes bi şertê kontrola adliyê hatin berdan û 11 kes jî bi heman îddayê hatin girtin û şandin girtîgehê. Milîsên HBDH li Avcılar depoyek damber agir milîsên Neval Mêrdîniyên HBDH bi daxuyanekê ragihan ku wan roja 23 Tirmeyê li navçeya İstanbul Avcılar taxa Tahtakale depoya ku kel û pelên înşaatê û qada ku kel û pelên hesin lêne şewitandine. Ev çalakî ji bo bîranina hevriyên me yên li dijî operasyonên dagirkerî yên li Başûr li ser xeta fedayî şer kirin û şehîd bûne hatiye pêkanîn. Di encama çalakiyê de depoya yekemîn bi temamî imha bû di depoya duyemîn de jî zirareke mezin derketiye holê. Milîsên Neval Mêrdîn diyar kirin ku faşîzma dewleta Tirk tahmûlî govendên Kurda jî nake. Milîsan bank li ciwanan kir ku ji bo hilweşandina sistema nijadperest faşîst hevlîna barefên HBDH bibin û hesab ji sazî û piştevaniyên faşîzmê bipirsin. Em weke endamên şoreşa yekbûyî hişyarî didin hemû sazî û kesên ku şerê qirêj finanse dikin di hedefe medene. Hûn nekarîbin ji adaleta gel birevin. Em ê hesabê hemû hevriyên xwe yên nemir bipirsin. Di 28 Tirmehê 1943 de li navçeya wan Qalqalî sû sê Kurd hatin şehîd kirin. Celal Uzuntaş derbarê komkujiyê de ji Aneferê Axivî got ez 81 salî me. Di komkujiyê de bav, ap û bapîrê min hatin şehîd kirin. Maxdûriyeta me hê jî dewam dike Kurd dîsa têre tune kirin. Piştî mirina generalê Kujer fermandariya giştiya artêşa Tirk ew weke qehreman îlan kir û navê wî jî li baregeh û kolanan kirin. Celal Uzuntaş got divê dewlet lêborînê bixwaze. Eger dewlet îta dike ku ew dewleta hukûk e divê maxdûriyeta komkuja sû û sê gulehan ji holê rake. Tu bendewariyên me ji dewletê nemaye lê dîsa jî dixwazim bangeke bikim. Hestiyên bavê min û bapîrê min hê jî li wê derê ne û herem hatiye qedexe kirin. Em dixwazin wan li cihê ku hatine şehîd kirin bi bîr bînin. Fermandarekî Çerkezî Qerqelê ji me re got me heta siharê dengên qîrî êş û nalînê mirovan dibihîst. Lê mafê me ye müdaxaleyê tune nebû. Pişre em hîn bûn ku mirov li ser sînûr têne kuştin. Li vê derê zilmeke mezin çêbû em hê jî dibin îşkenceyê de ne Kurd dîsa jî têne kuştin.
Konseya Bajêr ya Wêran şêrê dibin sîwana şaredariya Wêran şêrê de hate avakirin. Konseya Bajêr bi pêşengtiya Komisyona Gel û Bawêriyan û Komisyona Pêwendiyên bi saziyên civaka sivîl re hate avakirin. Civîna yekemîn ya konseyê li Eywana konferans a navenda çandû hunerê ya şaredarî hate pêkanîn. Di civînê de hevşaradara Wêran şêrê Bedriye Yorgun axivê got em bi hev re bi serketin em bi hev re birêve bibin. Em ê ji gundan heta her devera navenda Bajêr tevaya gelê xwe him bikin û derfetan bidin wan ku di pêvajiya biryardayînê de cih bigirin. Em ê bi hev re kar bikin, birêve bibin û bi ser bixin. Piştre jî ji bo diyarkirina serok û endamên komisyonê hilbijartin hate kirin. Di hilbijartinê de İbrahim Ekdî weke serokê Konseya Bajêr hate hilbijartin. İbrahim Ekdî jî axivî û balkişan ser yeringiya hevkarî û beşdarbûnê. Civîn bi pêşniyar û nûnerên beşdaran bi dawî bû. Navê Erdoğan di lîsteya terorê ya hikûmeta Şamê de hat kirin. Rojnameya El Qudus El Arebî lîsteya nû ya desteya têkoşîna diravên rewa û finansekira teror ya hikûmeta Şamê par vekir lîste bi xwe biryareke serokê komîteya cemidandina pereyên kesan û blokene û hejmara wê sisiyê ku 11 Tirma 2024 de derketiye. Di lîsteyê de navên siyasetmedaran partiyan blokên nav neteweyê oldarên Arab û biyanî endamên parlamentoyê hene. Li gorî lîsteyê hejmara kesên bi finansekira terorê û pereyên nerewa hatine tewanbarkirin 597 û 105 blok hene. Navê Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan, Serokkomarê Bereyê Tirkiye Ahmet Davutoğlu, Serokê Bereyê Hikûmeta Lübnanê Sed Herîrî, Serokê Partiya Pêşverûya Komünîst Walid Can Polat û Serokê Partiya Hêzên Lübnanî Semîr Caca di lîsteyê de hene. Navên gelek keseyê tên Arab û biyanî ji Behriyan, Sûdiye, Kuveyt, İmarat, Qatar, Lübnan, Mısır, Cezayir, Mağrib, Irak, Moritanya, Libya, Filistin, Sudan, Pakistan, Endonezya, Senegal, Türkiye, Eritre, Nijerya, Fransa, Sri Lanka, Tayland, Kenya, Nepal, Benin, Albanya, Bosna, İspanya, Almanya û Amerikayê hene. Li wan zaroka ketî benda vê jiyana xwe ji desta zaroka 13 salî Hîranûr Öner li navçeya Payîzava ya Wanê ji bo hînîkirina laşê xwe keta ava bendava Zernekê. Hîranûr Öner di bendavê de xeniqî û jiyana xwe ji desta cenazê Hîranûr ji hêla binavkeran ve hate derxistin û birin morga nexweşxaneya ya Wanê. Sudanê li gel pêkatiyên Arab û Tirkmenên Kerkûkê civiya medya Iraqê ragihand ku duh bi şev Serokvezîrê Iraqê Mehmed Şiya Sudanî li gel pêkatiyên Arab û Tirkmen li Kerkûkê re civiya. Hat diyarkirin ku Sudanê di civînê de balkişandiya sergiringiya bajarwendiyên welatiyên Kerkûkê got civîna yekem ya encûmena parêzgeha Kerkûkê serkeftinek mezin bû. Di her lihevkirinek di navbera hêzên di hilbijartinê de serkeftin de were kirin divê tu dûrxistin yan jî biçûkxistinek nebe. Divê hemû hêzên neteweyî û pêkhatiyên Kerkûkê weke hev bin û bi hev re kar bikin. Serokvezîrê Iraqê bank li endamên encûmena nû ya parêzgeha Kerkûkê jî kir û desthilatdariya xwe hilbijêrin û li gorî daxwazên xelkê parêzgeha Kerkûkê di bijartina walîtiyê Kerkûkê li hev bikin. Li Îranê germahî 5 pileyê rewşa awarte hat ragihandin banka û saziyên civakî roja şemiyê di saetên kêm de wê bixebitin roja yekşemê jî wê girtî bin. Dibistan û zanîngeh jî ji xwe ji ber betlaneyê havînê girtîne. Hikûmetê diyar kir ku ji bo pela germahiyê ji gel re nebe sedemê rîska tenduristiyê ew tedbîr hatine girtin. Pela hawaya gel 2 heftene li Îranê dewam dike. Li nexweşxaneyan gelek nexweşî û nerehetiyên ji ber germahiyê zêde hatiye rapor kirin. Li başûr û başûr Rojhilatê Welêt germahî ji 5 santigrat pileyê derbas kiriye. Li paytexta Tehranê raydarên hişyariya hawaya qirê jî kirin. Festivala 22 ya Dêrsimê devam dike. Festivala 22 çand û
خوزا یا منظوره روژا 25 ترمهی دست بکر فستیوالا ایسال به دروشمه امی دستور ندن خوزا و اراده ما وره خسکرین پکته تەوی دەرسیمی ئەمبەسەدان کەسێن ji bajarên din jî beşdarî festîvalê bûne lêgelek bernameya çandî aktivîtiyên din yên mîna semîner û xebatên atölyeyan jî di festîvalê de hene lê dijî polîtikayên şîdetê yên desthilatên faşîst bi şiyara jinjiyan azadî meşek pêkat piştî meşê peyamên dayîkên şemiyê dayîkên aştî û dayîka Gülîstan dok û Bedriye dok hatin xwendin di peyaman de lê dijî êrişên qirkirin kuştin û şîdeta li ser jinan banka hevgirtin û berxwedanê hatkirin her wiha di festîvalê de bi mijarên cuda semîner û panel jî hatine darxistin beşdarên semînerê li ser polîtikayên asîmilasyon qirkirin û wêrankirina xwezayê û rêbazên parastina axivîn diyarkirin ku ev festîvalê de jî kesên dixwazin çand û xwezaya me qir bikin berxwedaneke Belê godanên ji îrojê em hatin dawiyan û çiyên xwe heta sibê bi min xweşiyê de dem baş.